بسم الله الرحمن الرحيم. Ebi navê Xudayê pir dilovanê dilovankar. قل أعوذ برب الفلق. Tu ey pêxember bêje ez xwe bi Xudanê spêdê diparêzim. من شر ما خلق. Ez ji xerabî û nexweşiya hemî çêkiriyê wî afirandîn. ومن شر غاسق إذا وقب. و ji xerabiya şeveka gelek tarî demêt êt û ji wan xerabiyê tê de heyîn. ومن شر النفاثات في العقد. و ji xerabiya wan jinêt sêrebend yêt bo sêrebendiyê pift kene wan girêka yêt ew girêt den. ومن شر حاسد إذا حسد. و ji xerabiya wî hesîdê çavê wî ep wan qenciya ranebit yêt Xwedê digel êkî diket. Hez diket ew qencî bo wî nemînin.